çarşımanı ki Kurd em pir spasiya tezgaha xêrxwaziya Barzanî dikin piştî Ebdheca li Efrînê çêbû ew dezgeha pêşîn bû bû derbas bû Efrînê û hat bi hewara Efrînê ve û pir tişt ji Efrînê re pêşkêş kirin. Bes sed mixabin got gelek dijî Kurda hene lê nevîn ennehu bînerînek siyasî bû bom zanin tezgaha xêrxwaziya Barzanî tezgehek alî merova dike, tezgehek merovî ye. İşe ti tiştê wê û siyasetê berdûr e, tune ti tiştê wê û heya iqlîmê Kurdistanê, herîma Kurdistanê ve tune. Bes gelek xêrnexwaz xwestin bêhna bikin kêmanî û ticarî behes nekin. Wek rêxistina mafê mirov ê Sûrî a pêşkêşiya wê nadike Rami Abdurrahman wana ticarî li ser vê çalakiyê tu bûyer dernexistin û negotin. û Hesthilata Sûrî jî û Televîzyonê Erebî jî kevan behsa vê bûyerê nekir. û em tek dezanin nû xêrxwaziya Barzanî ew bû ê pêşî derbas bîn Efrînê û alîkariya Kurdê me kirin û em gelek spasiya dezgeha xêrxwaziya Barzanî dikin û em spasiya herîma Kurdistanê dikin godarên ew ê gotên bi hewara Kurdan û karin tiştekî ji Kurdan pêşkêş bikin. Ew got êkarî bûn fişarê û dextê li desthilatê Tirkiyê bikin û li Erdogan bikin û derbas bin herîmê Kurdî li Rojava. Got ne xêrxwaziya Barzanî ve ti kes nikarî bû derbas be nav Kurdê Efrînê û wana xelas bû. Em pir spasiya seroketiya herîma Kurdistanê dikin û spasiya her kesî dikin got zanibe enû Kurd merov e berî Kurd dawa siyasetê bike, berî dawa Kurdistanê bike, dawa mirovekiyê dike, dawa wekhevtiyê dike, dawa dike got xelk giş bi hevdûr e jiyan bin bê siyaset bê tiştek. Em gelek spasiya Kurdan û Kurdê bi taybet Kurdê herîma Kurdistanê dikin got ev pêşkêş ji me re kirin.